Encûmena Sivîl a Bajarê Minbicê dest bi guhertina rengê reş û dirûşmên DAIŞ yên li ser navend û avahiyên sivîlan dike û rengên wan vedigerîne rengê dema berî kontrolkirina DAIŞ. Ev navenda Dadgeha Şer'iyê bû dema DAIŞ û tê de welatî rastî îşkenciyên zor dihatin. Lê ana rengê wê tê guhartin û di rojên pêş de wê bibe dibistan û tê de şagirt fêr bibin. Wê zorok bû, mektebê zorok bû. Pêre DAIŞ hat bir, gişkî alê wê gişkî reş kir, mehkema şer'iyê wê re dikutin. Ê meclisê medenî vayê Mimicê no xeber da me ku ke her mekteba ê du minî bajarê Mimicê giştik no lonê wê xeyr bikine. Me ji lonê reş me kire no lonê fistiqî. Em ke nerine ê hisbê ye û kur aleke reş heye û nêvê wan ser heye em ke giştik rakin. DAIŞ piraniya navendên hikûmî û gelek avahiyên sivîlan li bajarê Minbicê ji xwe re xistibûn navend. Di heman demê de Hevseroka Encûmena Sivîl a Bajarê Minbicê derbarî vê yekê dibêje, Wê hemû navendên ku çekdarên DAIŞ bi kar dianîn careke dîn vegerin bibin navendên xizmetwîzariyê û dibistanan. Her wiha têkis dike ku malên sivîlan jî wê li wan vegerin. Merakiz DAIŞ li. Navendên DAIŞ ya nav bajar de 47 heta 50 navend in. Tevahiyê wan navendên xizmetwîzariyê û dibistan û hîn avahiyê sivîla bûn. Ema tevahiyê rengên wan bû guh werin wan vegerin dema berê. Wê dibistan vegerin dema dibistana û navendên xizmetwîzariyê vegerin navendên xizmetwîzariyê û avahiyê sivîla wê li sivîla vegerin. Çekdarên DAIŞ di heyva sibata sala 2014 de Minbic xiste bin kontrola xwe û rengê reş kirin nasname û nîşana bajar. Lê bi kontrolkirina Encûmena Serbaziya Minbicê her tişt vedigere wek berî dema kontrolkirina DAIŞ, çi di warê civakî û çi di warê kar û xebat û xizmetwîzariyê de. Baran Misko, NRT, Minbic.